Merheba gelî temaşevanên hêja, heval û girên ezîz. Hûn bi xêr hatin Kurdname Keremo, hûn bi xêr hatin ekranên Netew TV. Bi bernameyeke din, bi hevaleka hêja, bi şaireke hêja em li pêşberî we ne. Wele şair, nîv şair, nîv şair. Îro jî Gulê Almastê, Gula Almastê îro mêvanê me ye ji nava dilê Serheda Kurdistanê qetiyaye û îro li ekranê Netew TV li bernameya Kurdname Gulê mêvanê min e careke dijî bûbû mêvanê bernameya min ya Kurdnameyê. Gulê ser çavan ser seran hatî. Ser çav ser gula be sax bî. Di me bernama te ku qas xweş bûye temayî devê me de maye em çar te hat. Ser çavan hatî. Ez gelek şad im. Gulê bi gelek şekl û şewayê çand û huner û kelepûra kurdî re eleqedar e. Bêtir Gulê şiîran dixweyne, Gulê li ser çanda dengbêjiyê lêkolînan dike, Gulê li ser Ziman yanî ew karûbarê ziman li ser ziman dixebite, karûbarê ziman jî dike. Tiştekî din ê Gulê min di bernameya din de jî pirsî ve dixwazim bipirsim. Çima Gula Almasê tu bi navê dayika xwe tê nasîn ne wisa? Dixwazî bi navê dayika xwe bête nasîn? Belê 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 yanî eva berî ku paşnavê derketinê şûnvatir berî wê ya kî bû Kurdistanê hemî bi navê mêr jî. Bi navê bavê xwe an bi navê. Eşîr jî sedî hefteyê bi navê diya xwe. Ez jî ji ber wê dixwazim bi navê diya xwe. Ji ber ku Almas navekî taybet e jî. Navekî gelek xweş. Êdî êdî ev jî dibe. Van dema kesek bi navê Almastê zarokê xwe nake. Ji ber wê ya ez jî dixwazim heke nevîke min bibe. Ez navê jî şev. Tişt xwe arşîvkirina çand û huner û kelepûrê ev e. Belê. Saeta te xweş Gulê Almastê. Gulê ji Qersê ye, ji Bakurê Kurdistanê, ji Qersê, ji Serheda Jorî ku dibêjin ji Serheda Jorî ji gundê Azadê ye. Belê. Wisa Gulê. Ser çavê min ser serê min re hatî destpêkê de tiştekî ku tu bixwazî bibêjî hebe kerem bike bêje û ji me re şiîrekê bixwîne. Bernama te cardin pîroz be, êdî tiştên başî çêdike. Van û ewan em bala xwe didinê kêfa me ji bi pê re tê. Çavê min re tê, ser serê me tê. Ez ê min du heb şîr ji te re jimartine îro, ji şîrhezan re jî. A Mizgîn Ronakê ye. Pey wê re ez ê çend gotina bêjim paşê şîrek dinê bixwînim. Kerem ke meydanê. Belê. Li ber devê birînê. Xwîşka min qîza baranê ye. Li daristanên nehatine derbas dibe. Ji xewnên ku ji nexşên naz balîfên dayikên reviyane. Ji kulîlka hinarê, ji kila çavên biharê. Hin tiştên bîra me, tiştên kûr û dûr, tiştên ku em nizanin ma ew kengê wenda kirine. Tiştên şîrîn û nas, tiştên ji sûretên avê. Xwîşka min qîza baranê ye. Wek periyek xerîb serê tiliyên xwe li şibaka şevê dixim. Gelo kes nîne? An jî her kes heye lê tu kes tune ye? Xwîşka min qîza baranê ye. Li deştên gulberojan li benda me ye. Rêwiyên ku li barê wan êvar e. Sîwarên ku rûyê rûyên xwe bi heyvê veşartine. Behsa kê dikin niha? Xwîşka min qîza baranê ye. Dema ku şevên zivistanê wek janek reş û zirav hatin, mûmek vêxin û li çîrokên ku xwe li siya mijangên we veşartine guhdar bikin, li çîrokên kin, li çîrokên ku we ji heyatê didizin. Xwişka min qîza baranê ye. Çem riya xwe şaş dike, çivîk li baxçe zarokatiya xwe hêlîn çêdikin, hubra pênûsê ziwa dibe. Gotina li ser lêvê dixeyîde. Dê kî gulan şiyar bike? Hespên ku em li bendê ne, nehat. Dê kî devê wê birînê veke? Xwişka min, Rîza Baranê ye. Qasidên Nergîzan li ber derî destên vala. Yên li berikê tije berî ne. Erê, em ji vê pirê jî derbas bin. Li ber şaxên vê bişengê jî mirin. Erê, me ji qestî ve bi her tiştî bawer kir. Xwişka min, Rîza Baranê ye. Me destên xwe şûşt ji bajarên tarî, tenezula ewrên reş nekir. Lê ya ku wiha bi dizîka pêl dide û wek alpatrosê serê şefeqa dilê min nikul dike çi ye? Xwişka min qîza baranê ye. Bi xatirê we. Saet xweş. Dilê te sax. Saeta Mizgînê jî xweş. Mizgîn di van salê dawî de yek ji şairên jin yê herî baş e bi rastî jî. Yanî deh doze jinên baş yên ku şaira kurdî ya modern dinivîsînin hene, Mizgînê jî yek ji wan e. Saeta te xweş. Gulê can, em ê werin hem çîroka şairekî te yî dinê jî heye ew ku te amade kiribû. Em ê behsa çîroka wî jî bikin lê ez dixwazim Di vê bernameyê de şiirekî modern yek jî bi awayekî klasîk ez jî helbesta Qazê ya ji dengê Şakiro ku mabû ji civaka Kurda re bêjim û piştre jî em berdewam bikin. Çê dibe? Belê. Tamam baş e. Lê lê Qazê Lê lê Qazê zalimê bihare serê min dêşê dilê min ji bûna te yane yane. De were qaza min were. Berxê, berxê sibeye serê min dêşê dilê min ji bûna te yane yane bila Xwedê ji fesad û ewanê orta min û qaza min va qeneke û qehl mede tu sêr bike vê sibeyê mesrefa qaza min mesrefekî giran e. Sala par vî çaxî, sala par vî çaxî taxima sing û berê qaza Muxsî alîkî ji min re deşte yek zozan e. Ji îsal û pê de ketî destê kotî şindokê miskînî nemerdê heramî mêra. Tu bala xwe bidê, tu bala xwe bidê çawa vê sibegê di dêrsê gundan de qedr û qîmetê me nemane de were qaza min were. Gundîno, gundîno qaza min yeke qazîn e, yeke bejin zirav e, çepil dirêj e, por kej e, nav qendîl e, gerden zer e jê diêlîne. Lêvên tenik û kaxidîn e, diranên hûr û mircanîn e, zaravê şêrîn e, xeberdana şekirîn e, zimanê tûjîn e. Pozê piçûk û pîjîn e, sûretê sorî sosinîn e, tu dên û bala xwe bidê xal xalîn e. Vê sibegê çavên reş û qeytanî ne, nazik e, fire ne, çar tilî ne, serê qaza min kofî ne, li ser kofiyan re şarên şemaqî ne, li ser şarên şemaqiyan re niviştkî ne, li ser bêxwediyê niviştkiyan re qorê zêrên memûdî ne. Tu sêr bike, tu sêr bike taxima sing û berê qazê û fenanî zozanê li Çûriyê, li Maçûriyê, li Sînê, li Sînegê, Qazgolê, Bîngolê, li Şûşan û Tekmanê zozanê me Serhedê mirov konê xwe lê deyîne, çadira xwe lê biçikîne, çend rojekan bi mêvanî di nava taxima sing û berê qazê de bimîne lezetê ji bedena xwe bibîne. Vê sibegê ez tu nifiran li miskînî mêrê heramî qaza xwe nakim. Ax de gelî gundî û cîrana, gelî gundîn cîrana bê sebebê min û orta min û qaza min ve xêrê neke û qenebîne, de were qaza min were, de were qaza min were, nazika min were, nazenîna min were, vê sibegê gerden zera min were, melhema kewa birîna min were, xwînşîrîna min were. Heya dinya xweş ava be, heya dinya xweş ava be em sond xwariye bi serê Resûlê Ekrem pêxember e, ti carî di dêrsê gundan de nakin terka bejna zirav û singê zer e. De were qaza min were. Saet xweş. Mal şewitî ew qas dide pey hev, ew qas honandiye yanî agir ji kezebê dixe welê. Erê bi Xwedê yanî saetekî hezar peyvî li dû hevdû diveje tenê behsa rûyê Hezkiriya xwe dike. Edebiyatekî çawa ye ji bo Xwedê? Hezar car mala wan ava. Her peyvekê bi hezaran tiştî ve ava dike. Rojekê min li ser înternetê lê dinêrî ew kîjan stranê de bibira biborin niha nayê bîra min lê dibê Dîlber avê xwe ke serê xwe bişo. Heyrana te ma aravê me rêş. Min got ma şewitî yê firke çike aravê divê me rêş. Saeta te xweş. Çanda dengbêjî ewqas dewlemend e bi rastî. Yanî ji dîrokê hetanî niha ewan dengbêjan gelek tişt ji me re aniye. Wekî pir, wekî rola pirekê leyîstine û heta roja me anîne. Gelek. Mala wan hezar car ava. Gelek gelek tiştên risa. Gulê can, niha tu gelek şiîran dixwînî. Di em bêjin rûpelên sosyal medyayê de jî, televîzyon û bername û an em bêjin şev û şahiyan de jî derdê te çi ye? Yanî ew vîdeoyên te yê kurt jî hene mesela çend vîdeoyê te yê kurt jî ez dibînim. Tu çi dikî heyran? Hesûdî. Çi dikî? Welê hesûdî ye. Yanî te dî ji bona ziman, ji bona çandê, Ji bona danasîna wan em gelekî zêde naxwînin. Haya me ji pirtûkê me jî tune û tu tiştekî jî tune ye. Em guh jî nadinê kîjan me diçe ê xwendevanan ji wan nava wana derdixin. Yanî mesela tu rûpelên xwe de parî dikî dost henin, heval henin, hokir henin, nas henin, ê ku zanin henin, nezan henin. Hema qe nebe. Bila bi çend saniya be, bila ber çavê wan keve, bi çîçkekî kizî serê kezeba wan keve. E, e, yanî bila bizanin. Danasîna pirtûkên kurdî ne wisa, derdê te yekê ew e. Belê, belê. Yanî hîn min kurtûkên tirkî ew nekirine. Neke jî. Lê ez wê hêviyê me bi guman, bi zanîngehan, bi zarokên me yê jîr û jêhatî, ê tebî em dixwazin yanî edebiyata dinyayê li bi kurdî bixwînin. Ê tebî ewanên ku zimanê wan henin û dikarin û destê wan tên Asê Xerzanê xeberek xêr da me şanoyê werdigerîne kurdî. Belê belê em diaxivin hevalê hevin taybetî. Lê wê wêdetir ez dibêm hêvîdar im wê hêviyê me ku îşsan im yanî wekî Ew klasîkên dinyayê klasîkên yanî bo ew ê wergerînên kurdî jî gelek hene bi rastî çend heban ku ez dizanim jî hene lê gelek kêm in kek Kawa belê belê belê. Em ji wê hêviyê ne demek kurt de ew jî bigihîjin me bên yanî em terê Di nava hev de na yanî haya me ji ku dinyayê tune be mirî nikare tiştekî di bike. Tu rast Çavê xwe vekin, çavê xwe guhê xwe hemiyan bi hev re vekin. Tu rast dibêjî. Saet xweş, her serkeftî be. Min bernameyekê çêkiribû bi navê Pirtûk ji bo televîzyonekê dûr de nêzîkî sed pirtûkên kurdî min dabû naskirin, bernameyên kurd yên du sê deqe. Armanceke min jî bi wî rengî hebû. Demekî dirêj ez li ser wî xebitîm bi rastî. Ji dîrokê hetanî niha Pirtûkên kurdî yên ku hatibûn weşandin min danasîna wan pirtûkan dikir. Yanî lazim e ku em xwendevanên kurd ji nivîskarên kurd zêdetir bikin. Ji ber ku niha mixabin Gulê nivîskarên kurd ji xwînerên kurd zêdetir in. Yani Êşek e. Em ça bêjin êş êşek êşek êşa me yek nîne hezar birînê me hene tu ku wê ya binêrî. Ema tiştek çawa ye êdî bira bêjin bira binivîsînin yani çi ji destê wan tê bira wê ya bikin. Di nava demê de binêr mesela Helbestvanên jin dinêrî, em pirtûkê wan dinêrin, em lê dinêrin ku yanî em bijbêrin welehî hejmara wan panzdeh bîstî dermastir nabe. Tu rast dibêjî. Çima zêde nîne? Yanî em astengê derdixin, zor û zext in, em nahêlin di nava civakê de îştî şerm e, eyb e, rê nadinê û dizewicînin zilam yanî hemiyan nakim tevî tabî yanî li pêş wan disekinin nahêlin ku tiştekî bikin pêş te biçin. Ji bo vê ya Bira binivîsînin, bira pir bin, hewara Xwedê be bira binivîsînin. Hêrî zêde demek kin bû ez li vir bangî hemî welatiyan, hemî Kurdistaniyan, hemî dayik û bavan dikim. Hewara Xwedê ez têm dest û nigê we xêmşî zarê xwe nekin. Zarê xwe nekujin. Li ser namê namûsek derew xêmşî zarê xwe nekin. Hûn dema ku yekî didin kuştin, yekî jî hûn dişînin zindanan li ser çi? Îdî em tên kuştin, zêde zêdeyî tên kuştin, her alî tên kuştin. We me xêr e, we xwe xêr e. We çira dest nekuriye pêsîra xwe? Hûn hûn wiqa êşê çima xwe didin kirin? Yanî binêrin ez ser vê pir aciz im. Çîrok ez niha bixwînim jî ji bo wê ye. Ewanên ku bi destê dê û bav û bira Bi ser navê namûsek derew tê kuştin. Mixabin ew ew çîrokekî gelekî gelekî bi êş e ku çend roj berê li Amedê jî li Diyarbekir jî ew qewimî. Bi rastî jî gelek gelek xirab e. Yanî divê em êdî ji wê qonaxê derbas bibin derên ya rastiya dinyayê. Ez jî dayik im. Keçek min jî heye. Ne têla porê serê wê ye ku xwe berê diweşe. Ew bile ez qîmîş nakim. Bidim hildim bavêjim cihekî yanî çawa hûn gezewa xwe dax dikin ez nizanim. Li ser navê çi? Çiqas tiştekî êş, çiqas tiştekî êş. Rast e Gulê can. Kirim ke. Ev şîr ji bo wan, ji bo wan jinan, ji bo wan keçan. Ez fahîşe me. Ez fahîşe me. Şerefa mêrê min di nav ranên min de hênaseya xwe ya dawî dikişîne. Her roj fahîşetir im ji rojên berê. Her roj jinitiyek di min de dimire. Her roj jinek ji nifşên min xencera namûsê lê dikeve, dêvila hemî jinên dinyayê min bikujin, min. Ez bi her tişta ku di vê dinyayê de heye re hevxew im. Ez bi derdê nên re hevxew im. Ez bi welatiyê re hevxew im. Bi tivinga te re, çepera te re, ber diriyê te re bi salan e hevxew im. Bi birînên te re, bi qirêja cilên te re, bi aşpêjxaneya te re hevxew im. Ez bi pênûsê re radikevim. Bi xewnejinkên ku dinivîsîm, bi pirtûka xwe ya helbestê ya dûr ji pêş çavên te re hevxewim, bi te re ku ji te hez nakim hevxewim. Ji min fahîşetir tu yê nebînî. Ez bi gulsosinan, bi bêhna baxî, tenêtiyê, melkîsê, tifikê, semawerê û piyaleya çayê re hevxew im, îmze bikim. Ji kerema xwe re îmzeyekî li vir, na na, îmzeyekî li wir. 25 Mijdarê ya henek pêkertir ji hemû rojên din bi peyamber bidin îmzekirin, bi pir bidin îmzekirin. Olê ez kevirbaran kirim. Mezheb ez li kîs werkirim. Hê jî dikujin. Berî her derengmayînekê her roj xençerek li ser gewriya min e. Her roj mihendek bi ser serê min de tê xwar. Her roj kevirek li qoqê serê min dikeve. Her roj şeref min dikuje, her roj namûs li min dixe. Ji hemû rojan fahîşetir im ez îro. Ew qasî bi tenê li ser yek nivînê mame, tiştek ji şerefê nemaye. Ew qasî bi hizra eşqekê ya ku te ji min standî re hev xewim. Ger her roj ji min bikujî, tu dîsa bê şerefî. Ew qas li sînoran min berpişka xwe hemêz kiriye ku êdî hemêza min ji te re venabe. Ew qasî min xwe nixemandiye ku êdî xweşkayiya min xew ji lê nakeve. Ez her roj fahîşetir im. Ez her roj fahîşeyek im. Ez bi xema zarok, bi qontaxa wî re, bi qontaxa tivinga te re, bi bê pêşeroja me, bi bê welatiya me re, bi çenteyê vala yê şagirtê xwe yê dibistanê re, bi êş, bi birîn, bi axîn, bi xewnên xweşiyê re hev xewn min bikuje. Ey yê ji min fahîşetir, ji jina kurd fahîşetir. Tu yê nebînî. Li çavên min ên westiyayî binêre. Nihêrandina min bibîne. Di wan de tu yê bibînî ku ji namûsa te ya derewîn westiya me, ji şerefa te ya xwestekî bêzar im, bêzar im, bêzar im. Saet xweş Gulê can. Şiir a Baran Mîlan ji Farsî Muhsin. Kekê Muhsin. Kekê Muhsin wergerandiye mala te û mala wî ava be. Gulê can ser çavê ser serê min rahatî. Ser çav ser gula. Ez gelek şad bûm careke din careke din min te li bernameya Kurdnameyê de ez gelek şad bûm. Li ekranê Netew TV min careke din te dît ez gelek şad bûm. Ser çavê min ser serê min rahatî. Kurdî bixwînin, kurdî razên, kurdî rakevin, kurdî rabin, kurdî xewnan bibînin. Ser sera nerê. Eynî wisa ye. Ez ez bi xwe her xewnê xwe bi kurdî dibînim Gulê. Peyvên te yê dawî dikarim bikirim. Bixwînin, bixwînin, binivîsînin. Pêşiya tu kesekî negirin. Bihêlin bira ji çi dilê kê tê çawa diherike bira bi wî awayî bêje û binivîsîne. Bêje. Her çawayî dibe bila bibe. Ser çawan hatî Gulê can. Gelê temaşevanên hêja. Em careke dijî hatin dawiya bernameya Kurdnameyê ya vê hefteyê. Mêvaneka min ê gelek hêja, hevaleka min ê gelek hêja îro li stûdyoya Netew TV mêvanê Kurdnameya Keremo bû Gulê Almaz tê. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Heta hefteyeke din, heta bernameyeke din ez dibêjim bimînin di xêrî û xweşiyê de. Lê wekî hemû bernameyan dibêjim. Bi kurdî bixwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnin, bi kurdî herin, bi kurdî bila hemû jiyana we kurdewarî be. Lê ya herî girîng bi kurdî bikenin. Bimînin xêr û xweşiyê de.